Me salek li pey xwe hişt, min got destpêka bultenê de yekemîn roja sala nû ye. Hêvî dikim ev sal êdî nexweşiyên ku me di 2023 û salên derbasbûyî de dîtine, em di sala nû ji îro pê ve heta dawiya vê salê nebînin. Hûn temaşevanê hêja me çawa dibînin? Ne min, Rûdawê yanî. Rûdaw li cem we yanî xelkê me yê ku li Ewropa dibîne, Rûdaw çawa ye? Rûdaw çi ye? Xelk çi di Rûdawê de dibîne? Xelk çi ji Rûdawê dixwaze? Meselen hûn çi hêviyan ji Rûdawê dikin? Meselen hûn çima li bultena me li saet heft li bultena Rojavayê Kurdistanê temaşe dikin? Bersiva van pirsan ne li cem min e. Bersiva van pirsan li cem we ye. Me dengê we, nerîna we, dîtinên we standine lê binêrin ka beşek ji xelkê me yên ku li me temaşe dikin çawa bersiva van pirsan didin. Rastî Rûdaw yanî er dema ku ez wêna bi awakî dinirxînim gelek tiştên balkêş li cem wê peyda dibin nemaze yanî meayîrê miheniyetê li cem xwe pêk tîne heta radeyeka baş. Hêvîdar im ku Rûdaw karibê di sala nû de jina miletê Kurd bêhtir li cem xwe bicesipînê û li ser rewşa miletê Kurd rawestê ji ber em di qonaxekî de ne miletê me gerekî ku dengekî bibihîzê ew dengê hanê hêviyê wî tê de heviyê xwe tê de bibînê. Ekîd ez bînerê Rûdaw im çimkî bi rastî Rûdaw cihê xwe yê kirî dilê her kurdekî de li derveyî welat jî de. Ew ku dibêjin ez gelek tiştê te rastiyê tê de bînim û dîvçûnê ez tê de dibînim. Çi televîzyonê di me yê wesa kurdî nînin ku ew dîvçûnê di Rûdan diket an jî ew raportayê Rûdaw belav diketin li seranserî dinyayê de ez destxweşiyê lê dikim û pêngavê baştir jî pavêtin. Bi rastî Rûdaw nemaze ew neşra li ser Rojava rojane ez lê guhdar dikim û em gelek cara zanyariyê xwe jî ji Rûdaw dibin. Û gelek cara jî gava ku helwestên girtin di Rûdaw de em gelek tişta jî dibihîzin û em hêvî dikin ku ev derfet feretir bibe ji ber rewşa Kurdê Sûriya gerekî ku axaftin li ser wêna bête kirin bêtir û derfet jî ji bo wana bêtir vebê Ji ber mixabin ez dibêjim em bê ragihandin in. Nemaze beşê ku em xwe tê de dibînin ew beşê ku xwe dibînê hilgirê helwesta kurdî û proja netewî di hundirê Sûriya pêşerojê de. Bi dîtina min eger Rûdaw giringiyekê bide te diyaspora gelek gelek baş e. Nexasim Ev nifşê me yê nû. Ev nifşê me yê nû niha pêngavêt gelek baş e diavêjin. Ev xandevanêt me, ev ê bêjîn ev ê li zankoyê de derdikevin, ew ê diya wan bihête kirinê, piştevaniya wan bihête kirinê da pêş ve biçin ya duwê jî Pîçek eger carna jî bi derketinê tu Rûdawê an jî bi dîdar û raportajê tu yê da belkî ew xurtê me jî pitir evîna welat, evîna Kurdistanê bikevîte dilî da kar li ser biketin.